Prensîpê êkê ragihandina nama qurtalbûnê Serwerê me Mesîh. Lê erkê me ye nama qurtalbûnê li dîv şahidên bawerpêkîrî rabigehînê. Demê xwendina evê nama kurt Yûhennayê hizir dikir ku ew şahidek e bo Îsayê Mesîh. Her wisa me bawer li destpêka namê ragihandineka giring derbarey Mesîhî radigehînît. Van peyvan dibêjit, Ew ê ku li destpêkê hebû, ew ê me bihîstî. Yûhenna êk, beşê êk, ayet êk. Bila ranawê ew ê bi şêwerê kom axivît. Amaje dide te hemî hinartiyan. Ew ê Mesîh hilbijartiyên ku bibîne balyozên wî. Dibêjît, Ewî ku li destpêkê hebû. Ew ê me bihîstî, ew ê me bi çavên xwe dîtî, ew ê me lê nêrî û me destê xwe kiriye, ew e ya em bo hewe radigihînîn ku peyva jiyanê ye. Jiyan dîtir bû. Me ew nedîtiye û şehdeyê bo dideyn. Wî jiyana heta hetayê bo hewe radigehînîn, ewa li gel babî bû û bo me diyar bûyî. Evê nameyê destpêkeka bi hêz hebû. Dirêjepêdana mizganiya Încîlê ye, Încîla Yûhennayî. Bêguman ew ê Încîla xwe nivîsiye berê nivîsîna nameyan û behra pitir li temenê destpêka notan temenê wî bû. Li dawiya çerxê êkê yê zanînê anku zorbeyî şahêdên Mesîhî di jiyanê de nemabûn. Em name dibînîn, dirêjepêdana mizgîniye çimku dibêjît, ew ê ku li destpêkê hebû li bîra me ye, gotina wî demê li Încîlê gotî, li destpêkê peyv bû, peyv gel Xwedê bû û peyv Xwedê bû. Peyv jî bû lej û di nav me de akincî bû. Anku yê dibêjît me dît û me dest kirê. Me dît. Û me pîroziya wî dît. Ne kesekê sade bû hatiye cîhanê. Me meziniyahiya wî dît, mezinahiya kurê êkaneyê babî, ji pirbûna wî me hemiya kerem li ser keremê wergirt. Li nama xwe ya ekê vê çendê dupat diket, Erê ew ê me bihîstî, ew ê me bi çavêd xwe dîtî, ew ê me lê nêrî û destê xwe kiriyê, Ew e ya em bo hewa radigehînîn ku peyva jiyanê ye. Demê hizrê di peyvê destpêkirinê de dikeynit namê de dê têbîniyan bînîn ku harîkar in bo me ku zor rastiyan têbigehînê li dirêjiya sê salên guhlêbûnê anku hinartiyan fêr kirin û pêkve rêvîngî dikirin li devera Cihûistanê û Samiryayê. Bi taybet li Celîlî hizra xwe di babetê û ramana wî bikin. Li ser xerîtê geşteyên Mesîhî dibînîn. Ji Orşelîmê bo Derya Celîlî û yê dirêjepêdanê heta Bakûrî. Li dirêjahiya sê salan guhdariya wî dikirin, zorbey hatin û çûnê wan dewrûberên Derya Celîlê bûn. Sê salan digel bûn. Bi mendehûşî çavdêriya wî dikirin. Demê şîfa dida nisaxa karên hinêr encam didan. Hinêrên şîfabûnê û pîrozkirina nan û masiyan û têrkirina hezaran mirovan carekê 5000 û careka dî 4000 ji bilî jin û zarokan. Dîtin li ser avê rêve diçû. Ba û barove aram kirin û her wisa dîtin miriyan sax diket. Ji ber hindî Yuhenna dibêjit em şehdeyê bû dideyn ev hemî hinêre me bi çavêt xwe dîtin. Bo sê salan wan delîve hebû destên xwe dirêj biken demê li belemê siyar bûy. Ev ronkirineke bo mirovatiya wî. Ji ber ku mirov bû û ew mamostayê wan bû demê destên xwe daneyne ser milên wî demê di nav qerebalixeka mezin de derbas dibû. Dibît li hindek demijmêra harîkariya wî kirbin û dibît milê wî dihejandin da ku hişyar bikin li demê nivistî di belemê de. Yuhena dibêjît hemî tişt me dîtîn. Û bihîstîn û me destkirinê, bi taybet Yuhenna peywendiyeka zor bi hêz û hevalîneka mukim hebû digel Îsay di mirovatiya wî de. Û gencekî serheldêr bû û serdemê wî pitir pêtivî bi fêrbûna dîvçûna Mesîhî hebû. Seraray hindê hevalê Mesîhî bû bi rêkeka taybet. Dixwînîn carekê ji caran Yuhennayê rûydanek tomar kir û basî xwe dikir û digot, Li Yuhenna beşê 13 ayet 23. Êk ji şagirdên ewî ku Îsay hejê kir. Li ber singê Îsay pal vedabû. Petrûsî emaje yek dayê ku pisyar bike ka ew behsê kê diket. Îsay got, Êk ji hewe dê min mandil ket. Zor dilgiran bûn. Petrûsî gote Yûhennay, Ew ê bi rex Mesîhî ve rûniştî pisyar jê bike behsê kê diket? Ewî jî serê xwe bi sîngê Îsayî vena û pisyar jê kir, Xudan, ew kî ye? Demê Yûhennayê gotî, Ewî me dest kiriyê û dizanî çi dibêjît li dîv hevalîniya wî ya taybet digel Mesîhî. Li rîdaneka dî Lûqayê tomar dikir. Li dîmahiya mizgîniya wî derbarey jiyana Mesîhî çîroka her du şagirdên Emwas Ew şagirdên Îsayî bûn. Li rêka gundê Emwas nêzîkê Orşelîmê bûn, wî dizanî ku Mesîh ji mirinê yê rabûyî. Wan dan û standinê dikirin, lê em nizanîn li ser çi bû. Lê êk ji wan digot, Me hane rabî te ve û yê di wê digot, Me yê guh lê bûy. Û yê divêt dan û standinê de Mesîh diyar bû û digel wan diçû derbarey Mesîyayê pisyar ji wan kir. We nedizanî yê digel wan diaxivît. Mesîh bi xwe ye, Mesîhê rabûyî. Demê şagirde gehiştîne cihê akinciya wan, daxwaz ji Mesîhî kirin digel wan bimînît, çimku şev bi ser wan de hat, bi şev mal nik wan û karekê mezin rî day berê xwarinê, berê xwarinê nan rakir û şikand. Û çavên wan vebûn û zanîn ku ev e Mesîh e, êkser çûn mizgînî dane hinartiyan. Ew ê Şilûqay beşê 24 ayeta 36 ta 39. Hêjta ew her du diaxiftin, mebest şagirdên Emwasî Îsay bi xwe nav wan da rawestiya û gotê, Aştî bo hewe bît. Ew bizdiyan û tirsiyan û hizir kirin wan giyanek dît. Hizrêt kawdana da biken. Wahid Işrîn. Îna wî gote wan, Boçî hîn têk çûn? Boçî guman dikeftiye dilê hewe da? Hizir biken, di peyvêt Yûhennayî da nivêsîn. Berê xwe bidenê dest û pêt min, ev e ez. Bi xwe dest bikene min û bibînin, çimku giyanî goşt û hestî nînin wekû hîn dibînin min yên heyn. Ew çîroka Îsayî gotiya wan, Yûhennayî dubare diket bi kurtî, bi destên xwe destkirinê û şînwarê li bismara dîtin. Digel bi rê ve çûn û digel axiftin. Dibêjît ku Mesîh kurê xwe ye Bi rastî li dirêjiya nama vê çendê dupat diket di name û mizgîniya xwe de. Pisyareka giring e bo me hemiyan li dirêjiya 2000 sala kesê ji me Mesîh nedîtiye. Lê demê Yuhennay ev name çerxê êkê de bo dawiyê diînit Ew nîneratiya wan kesa dikir ewên Mesîh dîtîn piştî 60 salan ji xecdan û rabûna wî. Ji bo vê çendê dê çawa harîkariya wan kesa paşgez bûyne ji baweriyê ku Mesîh Kurê Xwedê ye? Çimku wan nedîtiye berî nûke. Û her wisa ji me jî digirî tomarên mîjûyê jêderekê pêzanînan e. Bila bi kurtî guhdariya peyvê Edward Çlînî bikin. Xwedê li ber destê 5656 nivêsar li ber destê me hêlayne. Zorbeyê ji parçeyên demênî bi zimanê Yûnanî. Ev ji hemî pertûka pitir. Cîhana kevn hatîne parastin. Hejmareka zor ji destnivîsa me hene, lê her wisa nêzîkî demê nivîsîna wan, di şirovekên bo çît giring in piştî demekê nêzîk û giringiya van rastiya diyar dibin demê birawerd bikin gel nivîsarên wêjeyî yên kevn. Bo nimûne bila çend nimûneyên bilez bînîn, Hîrodot bertoka darişt Tî li ser mîjûyê di navbera 4080 ta 4025 ê berî zayînî kevintirîn dane ye. Li ber destê me zivirî te çerxê êkê sala 9000 a zayînî 1350 sal valayiya demê di navbera wan e bi tenê. Heşt daneyên resen jê hene. Sereray hindê kes gumanê li mîjûyê naket. Pertûka Komara Eflatonî ya li ber destê me bi cudahiya 1300 salan ji dana serekî kete ber destê me û nûke heft dane li ber dest e. Mirovan bawerî pê heye ku Eflatonî ya nivîsî û zorbey pertûkên dî. Navbera demê nêzîk hezar sal in û deh dane jê hene. Lê têne hejmartin. Mezintirîn belgeyên edebî ne têne hejmartin. Pîlinos, Sîkondis û pertûka wî Mîjûa Siruştê cudahiya 750 sala hene. Navbera daneya kopîkirin û ya resen bi tenê heft dane jê hene. Hizrêt babetî de bikeyn û birawirdî digel peymananî de bikeyn, Nivêsevanêt zor tê de hene. Mîjûa nivêsanê navbera 50 û 100 sal kevintir in. Dane zivirî te sala 114 zayînî. Eve beşên berbelav in li dirêjaya 50 sala ji tomarkirina wê ji danaya resen hindek sifir jî piştî sed salan hatine nivîsîn. Li sala 250 zayînê zorbeyî demê nû hatiye nivîsîn anku piştî 150 sala li sala 325 ê hemî demê nû hatiye nivîsîn navbera demê nêzîk 225 sal in Agahdar bin ku hejmara daneyên ji parçeyên demînî 5656 dane hebûn. Sereray mîjûyê xelkekî bê bawer e. Hizrêt rastiya babetî demê nîda bikeyn. Ew ê Îsay Mesîh fêr dikir. Ji ber hindê prensînê wergirtinê ji destpêka nama Kurd dibêjît, Her çend e em ji wan mirovayî ne, yên Mesîh nedîtîn, lê li ser me pêtiviye mizgîniyê rabigehînîn li dîf wan şahidên bawer pêkirî.